Di van salan de çendîn bendav li sinorê qeza Amêdiyê hatine dirûstkirin ji bo hindê mifa bigehîte cotyarên deverê. Lê hewlatî dibêjin giring e hejmara kadiya bendavan bihên dirûstkirin ji ber dever pêtivî rêjeka zêdetir e û di niha de du bendavên sinorê qeza Amêdiyê bi timamî hişk bûyne. Ev por were ev hişke soliyê hey. Por were me sê ça heyvo ev sedome oftê hebî me bi xwe deramat pê kirbî bes yo diyar bes por vihînî of ol bî sedê bes ev sole xwe of nehatiye sedê her bi xwedê zarareke mezin e û metirsiyeke mezin e. Heywanê me yanî welê hatî hişke soliyê bo we bikeve çend Yanî çêlên me yanî bihêz bîn mirin. Yanî bi heşke saliyê zîra wekî wisa bîtin. Zîraet sala ku dê nehête kirin. Eva du sal e av gelek kêm in. Yo xwe zaten ev sal e zêdetir lê hat hişkî ji par. Par ferqtir bû. Sala me koniyê reîsiyê hişk bîn vê. Sedda meselê çêkirîn ew avê tone sewa seda nemoneyê hişk bîn sedda jî mane bê îstîfade. Ev seda ve çend sala me çêkirî yo kune nayê çêkirin ku mesela em ji vê û pêda îstîfadekî jê bikin. Heke ne bo min bi tenê jê îstîfade bû heta xelkê gundî xire. Ji ber kêmiya baranbarînan ev sale karîgeriyeka zor li ser erdê çandinê li vê deverê hatiye kirin. Rastî ev du sal e hişkesalî li Kurdistanê peyda bûye. Xwaz devera Amêdî devereka çiyayî ye jî. Ev hişkesalî ye li peyda bûye. Bû nimûne seda gundê Sergelê geleka baş bî. Xelkê gundî bi xwe îstîfade jê didîtin, hem qaza heywanî hem darûbarî jî. Lê ew jî ketej bîn. Hemî kanî hişk bîn. Alemekê bi xwe gelek faydeyê jê didîtin. Bi dehan gundên qezayê pêtivî dirûstkirina bendavan e û xelk çaverê hindê diket ev bendavên ji kar keftîn jî bihên nûjenkirin ji ber ku hin ji wan jî ji nav çûyne. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.